İhsan oğlu gotu bu zamanı Kurdi ne zamanı zanisti. Beşreci alikare serok vezir Brez Bülent Arınçı gotu bu Kurdi ne zamanı ki vısayı kumirov kanıp be perverde bibine. Hon der haqqi va gotini wan de çi dibêjin? Min birastî li ser her du gotina jî Belê. bi şeklekî min fikrê xwe berê îfade kiribûn. Ez wisa dizanim ku zimanê Kurdî ji ber ku em bêjin va serê sed salî ye di akademiya wê tune. Belê. Di eslê xwe de Belê. zimanê Kurdî zimankî ji famîlya Farsî ye. Belê. Di wê famîliyê de Belê. zimanê Alman jî, zimanê Fransa jî, zimanê İngilîzî jî, zimanê em bêjin Rûsî jî. Belê. Evan zimana giş Indo-European. Indo-European. İja divan zimana gişa de hem felsefe heye, Gelek pêşketiye. pêşketiye, felsefe heye, hem ilm heye, hem edebiyat heye. Ji ber ku di heqê yani ji bo ku di heqê zimanê Kurdî de meriv karibe mijûl be, lazim dike ku meriv bi zimanê Kurdî baş zane. Lê ku bi zimanê Kurdî nizanibin, nikarin di heqê zimanê Kurdî de mijûl bin. Belê. Ji ez ji wan re dibêjim wen çend lefz bi Kurdî dizanin, hayê wê çi qas jî heye, Belê. wan çawa pê zanin, wan bi çi heqî jî evan gotina dikin. Belê. Zimanê Kurdî, zimanê em bêjin şaristaniyê ye. Belê. Weka çê? Weka ku ji em bêjin serê 1400 salê vir de Belê. ku Kurd Müslüman bûne. Belê. Bi tesîra Müslümaniyê, Belê. bi zimanê Erebî û bi zimanê Farsî û zimanê Kurdî her sê ziman bi hev re. Her sê ziman bi hev re di dibistana de, di medresa de hatine danî Perwerde pê hatî çêkirin. hatî çêkirin. İja em bêjin edebiyata Kurdî di sala 1500 de, di sala 1600 de Belê. bi zimanê Tirkî çi şair û çi edîb û çi alim di zimanê Tirkî de hebûne bi çi lefzî, bi çi edebiyatê, bi çi weznê Belê. şi'r û helbest nivîsandine Belê. li Feqiyê Teyran binêre, li Ehmedê Xanî binêre, li Melayê Cezîrî binêre tê yeka yek di wan de vana bibîne. Em bêjin Fizûlî Belê. şairkî Tirk e. Bi aslê xwe jî Azêrî ye. Belê. Zanî ewî qesîdek li ser avê Erê. nivîsandiye. Meşhûr e di edebiyata Tirkî de, di diroka edebiyata Tirkî de. Sû qesîdesî dibêjin Tirkî. Zanî Feqiyê Teyran Av û av nivîsan. ey av û av nivîsandiye. Belê. Ew jî qesîde ye li ser avê ye. Belê. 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 Zanî li alî li bajarê wê Muxsî. li Muxsî. Belê. Zanî îja li wezna wan dinêrî ewan jî bi arûzê nivîsandiye. Belê. Ehmedê Xanî jî bi arûzê nivîsandiye. Melayê Cezîrî jî. İja li teşbîhê wan binêre. Em bêjin mem û zîn. Mem û zîn li derheqê çi de ye? Leyla û Mecnûna Fizûlî jî Belê. derheqê wî de ye.
ev giş dibêj ku divê herêmê de bi zimanê Kurdî û Farsî û Erebî û bi zimanê Tirkî û Farsî û Erebî Osmanî. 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 Ku dibên Osmanî. Belê. Yani de pir nêzî hevin Belê. îja ku di zimanê Osmanî de ilim heye û edebiyat heye Belê. û marîfet heye îja ku dibêjî di zimanê Kurdî de eviya tune ye tişkî lazim dike ku merov bêje dûr de hinkî cehalet heye. Cehaleti. Ne zanın? Nezanbûne. Ne zanın? Belê. Belê. İja bi rastî ez dixwazim yani ku di kêstekevê bi wan re ez ji wan re van tişta Belê. bêjim ku zimanê Kurdî zimankî xweş e, zimankî delal e, zimankî zanî bifême û di weka zimanê din gişa zimankî pir firê ye lê ku herfê wî zanî qelibiye zanî ji di serî de bi herfê Erebî Erebî. Niha jî. nihana bi latînî Belê. ye ji ber ku biye latînî û di mekteba de jî dibistana de jî tune biye akademiya wî tune biye Belê. ji ber wî havî ek biye kesî ku vî zimanê bi vî zimanê mijûl dibin kesî ku vî zimanê dinivîsînin hindik bûne Belê. û di resmiyetê de ku tune biye û qedexe bû. Hûn ji Amedê êdî xortekî gihîştîne we lîse qedandiye we berê xwe da Anqerê. rastan Ji bo zanîngehê hûn li Anqerê bixwînin. Hûn hatin Anqerê. Wê wextê Anqere ji bo xortekî Kurd bajarekî çawa bû we çi hest pê kir? bajarekî bi rastî bajarek